Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 31. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme Abdulazîz Hatîb. El Faslu Sadise Eşere fil Meşwere. Beşa şazdehê derheqê şêwirînê, meşweretê de ye. Qîle fî Menthûril Hikemî, El muşaweretu rahetun leke we te'ebun ela geyrîk. Di Menthûrul Hikemê de navê kitîbkê ye hatiye gotin. Şêwirî sedemê rehetiya te ye, te'ba hevalê te ye. Yanî wextê ku te li mecalkê de ji bo îşikê te pirsa xwe dayî însanek zana û însanek emîn û ehlê wî îşê, Ew ê aqilê xwe şixuland, muhakeme kir, ser mesela te fikirî, yê xwe da te'bê, da qena ti rêya xwe rast bikî, da qena pêşiya te ronahî bike. Ev heçke mişêwret e, te'ba bedena hovalê te ye, lê belê rehetiya bedena te ye, rehetiya te ye. Weqale Eliyun, Men istaghna bi re'yihi dalle we men we men iktefa bi eqlihi zelle. Îmame Elî Xwedê jê razî bi gotiye, Kesê fikra xwe bes bibîne yê ji rê bikeve. Kesê fikra xwe bes bibîne, bije fikra me besê min e, ez ne hewce aqlê ti kesê me, ez pirsa xwe nadim ti kesê, Ew ê ji rê bikeve. Kesê qîma xwe bi eqlê xwe tenê bîne, bîje eqlê min tenê besê min e, qîma min bi aqlê min tê, yê bişemite, yê pê wî bişemite, yê xetayê bike. Weqale el-Fadlu, El-meşûretu fîha bereke. Fadl gotiye, Fazl navê alimkî ye gotiye, di şêwirînê de bereket heye. Wextê ku mû pirsa xwe bide însanek zana û însanek emîn û bi merhemet, dilûvan, wê wê meşweretê de bereket heye. Îşê monê mubarek be û mûnê bereketê bibîne, xêrê ji wê îşê bibîne. Weqîle, El-re'yu sedîdu ehma minel-betel şedîd, Hatiye gotin, ramana rast ji mêrik baş bêhtir xweyê xwe diparêze. Ramana rast, yanî fikra rast, fikir çawa rast dibe? Bi mişewretê. Mû pirsa xwe bide însanê zana, însanê emîn û bi merhamet, Hingê ramana ramana ma ye fikra ma ne rast be, veca fikra rast, ramana rast ji mêrik baş bêhtir xweyê xwe diparêze ji tehlûkê. Weqal el-Ettabîyû, El-meşûretu eynul hîdayetî, weqed xatara binefsihî men istaghna bire'yihî. El-Ettabî, El-Ettabî gotiye, navê alim ke gotiye, Mişêwret rastî bi xwe ye. Heçkî mişêwret e, ew rastî bi xwe ye. Kesê ku ramana xwe bes bidêre, yanî bîje ramana min, fîkra min besê min e, xwe dûçarî xeterê dike, xwe merûz û hedefê tehlûkê dike. Weqale el-Ercaîyû, Iqrin bira'yike ra'ye gayrike westeşîr, felheqqu lâ yexfâ alâ ithneynî, lilmer'i mir'atun turîhî wecheh ve yera qefâhu bicem'i mir'ateynî. El-Ercaî gotiye, Mişêwretê bike û eqlê hevalê xwe jî bide rex yê xwe. Wextê te mişewret kir, te eqlê hevalê xwe jî anî danî nikê xwe. Te jê re kir quwet, ji fikra ji aqlê xwe re kir quwet. Çimkî rastî ji ber çavê du kesa nayê veşartin. Heşke rastiye ji ber çevê mirovekê tenê bê veşartin jî, lê belê ji ber çevê du mirova nayê veşartin. Vêca mû pirsa xwe bide yekê, Ew belkî belkî xetayî tehlîkeyî li wê îşê de hebe yê şanî ma bide. Ti pirsa xwe bidî di dua vêca xeta û xeterek hebe. Ji ber çeve hertko nayê veşartin. Yek nebîne yê dê bibîne. Yanî heçke rastî ye ji ber çavê du kesa nayê veşartin. Mirov bi eynikekê, eynik, eynkê, rûyê xwe, bi du eynika patika xwe jî dibîne. Yanî heçî fikr in, heçî aqil in weke eynikê ne. Aqilê te weke eynikê tinêk e. Wextê te tu pê çi dibînî? Bi rûyê xwe dibînî, pêşiya xwe dibînî. Wextê te pirsa xwe da hovalê xwe û te mişeret bi aqilê wî re kir, we heç wekî te bî xwe yê eynikî dijî. Te niho du eynik hene, mirov bi eynkê tinê hebe yê pêşiya xwe bibîne, yê rûyê xwe bibîne. Wextê ku mû du eynik hebe, mûnê hem rûyê xwe û hem jî patka xwe û pişta serê xwe jî bibîne. Belê. وقال بعض الأدباء من أكثر المشورة لم يعدم عند الصواب مادحا وعند الخطأ عاذرا. Edîbekê gotiye, Kesê gelek bişêwire, îşê xwe rast bike, xelkê methê methê wî bikin. Dema xeta kiriye, xelkê xelk li qusûra wî nanêrin. Wextê ku însanê mişewretê bike, pirsa xwe bide însanê zana, Eger rast bike xelkê bêje aferim ji wî re û pirsa xwe da însanên zana û rêya xwe ranahî kir û karê xwe welî pey anî û rast kir aferim ji wî re. Vêca wextê ku xeta kiriye xelkê bêjin tişta ji desta vi hat kir û aqilê xwe şixuland pirsa xwe da însanên zana lê belê xwehr ket xeta kir xelq û sûra wî nanêrin. Hinek ji aliman gotine, Weqale ba'dul ulemai, şawiril nase fil emri iz innel insane la yestagni an meşureti nasihin lehu. Hinek ji alima gotine, di karên giring de bi insana bişêwire. Bi karê giring de, karê muhîm de bi insana bişêwire, çimkî tu kes ne bi ne bêhewce ye ji mişêwreta xêrxwazekê. Ti kes ne mustexnî ye, ne bêhewce bêhewce ye ji mişêwreta û pirsa xêrxwazekê. Pirsa xwe bidî xêrxwazekê, ti kes ji vê mustexnî nîne. وقال الحسن الناس ثلاثة رجل ونصف رجل ولا رجل فأما الرجل فذو العقل والمشورة وأما نصف الرجل فالذي له رأي ولا يشاور وأما الذي ليس برجل فالذي ليس له رأي ولا يشاور. Hesenê Basrî gotiye, Sê qismê insana hene, sê qismê insana hene, zelam, nîvzelam, nezelam. Yanî zelam heye, nîvzelam heye, nezelam heye. Yê zelam ew e ku hem bi eql û hem bi eql be û hem jî bişêwire. Yê zelamê tam zelam hem ew bi xwe bi aqil e û hem jî Pirsa xwe dide însanê aqil û mişêwretê dike, dişêwire. Yê nîvzelam, yê mirovê nîvzelam kî ye? Ew e ku bi aqil e, yanî aqilê wî heye lê naşêwire, pirsa xwe nade însanên zana. Yê nezelam ew e ku ne ne bi aqil e ne jî dişêwire. Yanî aqilê wî jî ne gelê yanî temam e û meşweretê jî nake, pirsa xwe nade însanê zana, ev nezelam e. Weqale e'rabiyun, la male ewfere minel eqlî, wela feqre e'zeme minel cehlî, wela zehre eqwe minel meşûretî. Erebek koçer koçer gotiye malê mal malê ji eqil pirtir tunîne. Tu mal ji eqil pirtir tunîne. Feqîriya ji cehaletê xerabtir tuniye tunîne û pişta ji mişewretê qayîmtir tunîne. Yanî malê herî pirtir eqil e. Yanî eqlê ma hebe mo Yanî herî dewlemend tê hesabê. Feqîrî, feqîriyaş cehaletê xirabtir û kirêtir tunîne û pişt. Yanî pişt teqwiya ji mişewretê qayîmtir tune. Bila dersa me li vê dê bisekine, behsa me xilas nebî, lê Xwedê hez ke ev vîdyoya me ya di de ya pêşiya me de em ê vê behsê temam bikî. Bimênin xîr û xweşiyê de.